Rojnamevanan nerazîbûna xwe beramber yasaya pêşniyarkirî ya derbarê medya civakî ku dibêjin dibe gefek li ser raportkirina serbixwe derbirîn. Beyanet yek ji kevintirîn malpera nûçeyên serbixwe ye li Tirkiyê ku hişyarî li ser yasaya nû heye. Bi taybetî cizayên nû li ser belavkirina nûçeyên sexte yan zanyariyên nerast ku ji aliyê desthilatdarên Tirkiyê ve hatiye diyarkirin. Eger ev yasaya nû li perlemanê bête derbaskirin, ez dikarim tenê ji ber ragihandina nûçeyan biçime girtîgehê. Ew dikarin du heya sê salan min zîndanî bikin. Ev yek jî dibe sedema tirsê di nava rojnamevanan de û her wisa da nûçeyên xwe zêdetir sansur bikin. Di gel wê yekê ku medyaya serekî li jêr kontrola hikûmetê de ye, medyayek serbixwe ya mezin û zîndî li ser înternetê pêş ketiye. Heta wê astê ku rêjeyên wê gihaye yên medyaya serdest ya kevneşopiyê. Hin kes yasaya medyaya civakî ya pêşniyarkirî weke kartêkirina hikûmetê li ser vê serkeftinê dibînin. Ev vê yekê bi kar tînin da ku her tiştî asteng bikin. Mebesta min jî her tiştî ev e, her tiştî ku dijber e. Armanca vê yasayê bedengkirina opozisyonê ye. Ji ber vê yekê hewl didin vê bi yasaya zanyariyên nerast bidin nasîn. Di vê yasaya pêşniyarkirî de her kesekî tiştekî belav bikit ku ji aliyê desthilatdaran ve zanyariyên nerast bin, wê nêzîkî sê salan bête zîndanîkirin. Platformên medyaya civakî weke YouTube û Twitter ku bingeh li Tirkiya hene, li gorî vê pêşniyarê wê neçar bin nasnameya her kesekî ku di bin lêkolînan de ye eşkere bikin. Ev yasaya di demekê de tê ku hilbijartinên serokatiyê di meha şeş ya sala bê de ne. Hikûmeta Tirkiyê dibêje ku yasaya kontrolkirina medyaya civakî çi ciyawazî li gelî wan yasayan nînin ku niha li Ewropa hene, ku xelkê diparêzin şîna sansorkirina wan. Lê grûpên mafên mirovan her berawirdekê digel yasayên Ewropa red dikin. Bi baweriya min tu nikare Tirkî bi Elmanya, Ferensa û welatên din yên Ewropa re hevber bikî. Tirkiye bêtir weke Rûsya serederiyê dike. Bi rastî eger tu berê xwe bidê serjimêrên Wezareta Navxweyî her sal lêkolînê bêtir ji pênc hetanî 6000 kesan tên kirin ji ber çalakiyên wan li ser medya civakî. Li gorî rêxistinên mafên mirovan Tirkiya li rêza herê mezin ya cîhanê ye ku rojnamevanan zîndanî dike. Lê li beyanet tirs ew e ku metirsiya girtinê jî wê bandorek metirsîdar li ser xwendevanan bikit. Bu yasayla birlikte artık. Bi vê yasayê hikûmet hewl dide rêgiriya xelkê bo bersivdana nûçeyan bike. Xwendevan nikarin van nûçeyan li ser medyaya civakî û heta ku grûpên WhatsAppê jî parve bikin. Hikûmet vê yasaya nû mîna beşek ji arasteya navneteweyî ya kêmkirina binpêkirinên yasayên medyaya civakî nîşan dide. Lê rexnegir dibêjin ev e hewlek bêhîvîbûnê ye bo bêdengkirina opozisyonê berî hilbijartinan ku rapirsî diyar dikin desthilatdarên niha sernakevin. Raporta Doreen Jones, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.